Jacqueline dema te xweş be. Rewş li her du taxan bi taybetî piştî îmzekirina vê rêkeftina han di navbera her du aliyan de çawa ye? Her wiha ez dixwazim wê yekê ji te pirsim gelo tê payên girtiyên mayîn jî di saetên bê yan jî di rojên bê de werin berdan? Kerem bik. Belê raz dema te jî xweş be. Ji xwe ku weke ku te jî aniyê ser ziman piştî lihevkirin an jî îmzekirina peymana ku di navbera Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî û Desthilata Şamê ku di yekê Nîsanê de pêk hatiye hatiye îmzekirin. Piştî wê jî yê ji xwe jî ji 14 bendan jî pêk hat. Ji xwe piştî ku ev peyman hatiye îmzekirin me dît jî yanî du bend pratîkî li ser erdê pêk hatin. Ji xwe çarê Nîsanê de bendê şeşemîn ew jî vekişîna hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bû. Ew bend em dikarin bêjin pêk hat. Lê bendê duzdemîn ji wan 14 bendan ew jî pevguhertina dîlgirtiyên ji hêla her du aliyan ve bû. Ji xwe me dît gavê yekem dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve hatin berdan. Ji xwe jî hejmara wan yên her du aliyan 243 bûn. Yên desthilata Şamê 97 bûn, yên me jî 146 bûn. Lê ema em dikarin bêjin ew ne wê pevguhertinê dawiyê be jî hîna jî wê berdewam bike. Em dikarin bêjin yan jî li gorî agahiyan îro be yan jî sibe be lê ema demê wê saetên wê ne diyar be wê carekî din pevguhertin di navbera her du hêlan de wê hebe jî wê berdewam bike jî weke ku me gotiye jî saetên wê cihên wê yan jî demê ku ev pevguhertin di navbera her du hêlan de pêk were lê hema hîna jî ne diyar e bi rastî jî li vê derê gelên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî em jî em hemû li bendê ne ku care duyem yan jî sêyem ev dilgirtî hemû werin berdan ji hêla her du aliyan ve jî bi rastî dayîk bav yên vê derê bi hêviyeke mezin in li bendê ne ku dema ku dîlgirtî werin berdan bi hêvî ne ku zarokên xwe jî di nav de bibînin. Bi rastî duh jî û îro jî hemû gel li vê derê li bendê ne bi hêvî ne ku cara duyem jî dîlgirtiyên her du hêlan ve werin berdan. Ji xwe li gorî agahiyan jî weke ku me gotiye hîne jî ne diyar e heger îro be yan jî sibe be yan jî saetên pêş de be demê wê hîne ne diyar e ku dibe ku dîlgirtî îro jî yan jî sibe jî di navbera her du hêlan de werin berdan. Ji xwe jî weke ku me gotiye 14 bendên ku li ser hatinê îmzekirin ji hêla her du aliyan ve em dibînin yanî pratîkî li ser erdê pêk tê. Yek jê vekişîna hêzên leşgerî ji her du taxan ew pêk hat lê ema pevguhertinê dîlgirtiyan hîne berdewam e. Cara yekemîn dîlgirtî hatin berdan ji hêla her du aliyan ve lê ema jî wê berdewam bike ji ber ku hîna hejmarên dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve ne diyar e. Heger hejmarê wan çiqas be yan jî ji ku derê bin hîna jî ev tişt ne diyar e lê bi rastî li vê derê em hemû li bendê ne ku çiqas dîlgirtî hebin navbera yanî vê peymanê de yanî werin berdan hemî bendên ku li ser hatinê îmzekirin ew jî pratîkî li ser erdê pêk werin. Ji xwe jî heger îro dîlgirtiyên ji hêla her du aliyan ve li vê derê di kîjan saetê be heger werin berdan pevguhertin çêbibe li vê derê jî em ê bi riya weşana zindî bi riya dîmenên ku di wê kêliyê de heger dîlgirtî werin berdan em ê ji we û temaşevanan re jî parve bikin. Belê Jacqueline ji xwe heger bên berdan em ê yekser berê xwe bidin te û dîmenê gotejmer jî şandibûn gihandibûn ber destê me me li ser ekranê jî belav kir. Gelekî spas li ser parvekirina van agahiyan ji bo temaşevanên me. Nûçegana me Jacqueline Brîmo ji bajarê Helebê di bawekî zindî li gel me hazir bû gelekî spas.